Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gane sûretê Alî Îmran ayet 189. Ka Rabbê alemê çi emir û ferman li me dike, em guhê xwe bidin de. Bismillahirrahmanirrahim. Welillahi mulku semawati vel ardi. Welillahi ji Allah tenê re ya, ne ji ti kesî dî re ya. Mulkê asîmana û mulkê erdê. Heft tebeqe asîman û heft tebeqê erdê mulkiyeta wana ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî re ya. Yanî bê çawa Allah hakimiyetê û hukum li azmana dike, eynî wilo hakimiyetê li erdê jî dike. Yanî li ser erda xwe bi qanûn û nîzam û kîtab û şerîeta ku şiyandî hukum dike. Qebûl nake ku li ser erda wî hinek însan rabin ku bê wela em qanûnê Allah Teala vê şerîetê vê qanûnê Quran û sunnetê wela em qebûl nakin em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin bila hakimiyet ji millet re bê Bila laîqliq bê, bila demokrasî bê, bila komunîzm bê, bila sosyalîzm bê, bila êzîdî bê, mecûsî bê, fillatî bê, yehûdîtî bê, qet'îyen we qet'îyen Allah qebûl nake. Mulkê erd û asîmana ji Allah re ya ne ji ti kesî dî re ya. Naxwe kesê ku bê bila Allah eleqa xwe bi me newênê got bê laîqliq, tê ilmanî, ilmanî laîqliq mane wê çi ya? Dibê bila dîn eleqa xwe bi Jiyana me ya dinyayê îşê kar û dewletê bila newênê. Dîn yanî qanûna Allah Teala yanî Îslam yanî Allah bila eleqa xwe me newênê. Ê naxwe weke ku tu milkiyeta erdê tu ji Allah distênê tu dikê destê xwe de. Tê ku deverek milkê te bê di wir de tu çi bikê esil tu bî kes nikarê eleqa xwe pê bênê. Ku ne milkê te bê tu nikarê mudaxele bikê. Ne wilo. Êdî Dibê bila Allah qanûna çê neke. Dibê em hakimiyeta Allah qebûl nakin dibê em ê hakimiyetê ji xwe re bikin. Ê nexwe tu milkiyeta erdê tu ji Allah distênî. Wallahu ala kulli şeyin qedîr. Allah hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Yanî bi seda Ev ayet û yê weke vê Allah Teala di Quranê de dubare dike ji me re dibêje, Da em zanibin ku milkiyeta asîmana ya Allah a, divê ku naxwe li ser yanî ya asîmana û erdê ji Allah re ya, divê ku ti kes li ser erda Allah Teala hakimiyetê ji xwe re îdîa neke. Kesê ku hakimiyetê ji xwe re îdîa bike, hakimiyetê ji Allah bistêne ew dibe kafir. Ew dibe muşrik. Wilo zanibin. Inne fî xelqis semawatî wel ardî Muheqeq di çêkirina heft tebeqa asîman û di çêkirina erdê de. Ve îxtîlafil leylî wen neharî û di guherandina şevê û royê de. Yanî geh dibê şev, geh dibê bi ro. Geh şev dirêj dibin, ro kin dibê. Geh rok dirêj dibin îdî şev kin dibê. A di vê guherandina şev û rojê de, guhertina şevê û royê de û di vê çêkirina asîmana û erdê de le ayatin li ulil elbab gelek ayet. Nîşan hene ji xweyî aqla re, ji xwedî hişa re, ayet û nîşan hene li ser yekîtiya Allah, li ser wehdaniyet û tewhîd û qudret û azameta Allah Teala nîşan hene. Ulil elbab, ji xweyî aqla re ayet hene. Êdî ulil elbab kîn in? Xweyî aqil kîn in? Aqilmend. Ellezîne ewê go yezkurûnellaha ewê go zikrê Allah Teala dikin qiyamen we qu'ûden şipiya û rûniştî we ala cinûbihim û li ser tihêlê xwe û li ser taniştê xwe li ser kêlekê xwe zikrê Allah Teala dikin. Allah têne bîra xwe. Şipiya, rûniştî û li ser tihêle, yanî gêrkirî. Û we yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel ardî û di çêkirina asîmana heft tebeqe asîman û di çêkirina heft tebeqe erdê de tefekkur dikin. Divê Rabbena, ey Rabbê me, ma xeleqte haza batîlen, ya Rabbî te ev tiştê henê Te pûç û beredayî te nexuliqandiya. Subhaneke Ya Rabbî pak û paqijî ji te re bê, tî pak û paqijî ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku kafir nisbetî te dikin. Feqîna ezaben nar Naxwe Ya Rabbî me ji ezabê agir me biparêze, me muhafaza bike. Ha aqilmend ev in ha. Aqilmend, hişmend, Xweyî aqil kîn in ku tefekur bikin, Allah bêne bîra xwe. Şipiya û rûniştî, gêrkirî û di xulqiyeta erd û asîmane de tefekur dikin û dibê ya Rabbî te va tişta te pûç û beredayî te çê nekiriya, te ne bê gaye û bê meqsed te xuliqandiya. Ya Rabbî me ji ezabê agir muhafaza bike. Rabbena ey Rabbê me inneke muheqeq tu men tudxîlin nara kesê ku tu wî têxê agirê cehennemê de feqed exzeytehu muheqeq te wî rezîl û riswa kiriya. Wa ma lizzalimîne min ensar û ji zalima re ji kafira re ti alîkarvan nînin. Ji zalima re yanî ji kafira re tu alîkarvanek jî tune ya. Rabbena ey Rabbê me innena semî'na munadiyen muheqeq me hesa yekî ku gazî dikê me kir yunadî lil îmanî me hesa yekî kir ku dawa însana dikê bal îman û baweriya bi Allah Teala ve. Go kiya? Go Muhammed a. Go Quran a. Muhammed dawa însaniyetê mirova dike bê werin îmanê bi Allah Teala bênin, îmanê bi pêxembertiya min bênin, îmanê bi Quranê bênin. Me hesa wî kir go gazî dike dibê çi dibê en amînû bî rabbîkum îmanê bi Rabbê xwe bênin. Ya Rabbî me hesa wî kir fe amenna û me jî me bi dest xwe re me îman anî. Naxwe yek ji aqilmenda ev in ku ê ku ji wî yê ku dawa wa dike bal îmanê ve cewaba wî bidin ku bê îman me îman anî. Naxwe ê ku cewaba wî pêxemberî nedê Îman nanîbê ew ne ji aqilmenda ye, ewî bêaqil û cahil û nezan û ehmeq e. Ev e weke dewaran e, weke heywanan e, ji heywana jî xirabtir in. Riya xwe bêhtir winda kirina. Rabbena ey Rabbê me, fexfir lena zunûbena, zenbê me, gunehê me ji me re bixefirêne, we keffir enne seyyiatîna û ya Rabbî gunehê me ser me Deyna yanî barê me yî guneha efû bika yanî ceza nediyê da. We teweffena ma'el ebrar û ya Rebî me bi însanê qenc re yanî bi pêxembera re bi saliha re ya Rebî me me bimrêne. Rabbena ey Rabbê me we atîna bide me ma we'edtena tişta ku te ji me re soz daya Te ji me re ehd û peyman daye ela rusûlîke li ser zimanê resûlê xwe. Ew tiştê ku te li ser zimanê hemû resûla te ji me re soz daye, ya Rebî wê soza xwe ya Rebî bide me, bêne cih. Got çi ya? Ew tiştê ku soz daye, me ez gotiye ez ê we efû bikim, ez ê we. Wek me cennetê de ew rehma ku te gotiya zê li wa bikim, ya Rebî wê rehmê bide me û wela tuxzîne yewmel qiyametî û ya Rebî roja qiyametê me rezîl û riswa neka, înneke la tuxlîful mî'ad muheqeq tu ehda xwe, peymana xwe, soza xwe bi saxkirinê got tu bê ez ê miriya sax kim û te gotiya ez ê cezayê we bidime we, tu soza xwe muxalefet nakî. Naxwe aqilmenda, bawermenda ev dua kir. Îdî festecaba lehum rabbuhum, Rabbê wan cewaba wa da, qebûl kir yanî cewaba duaya wa da, got ennî la uzî'u, Allah Teala got ez winda nakim. Emele amîlin minkum, emelê yekî ji we ku emel kirî, ez emelê wî winda nakim, ez naşewtênim. Min zekerin ew unsa, çi ji nêr bê çi ji mê bê, yanî nêr bê mê bê, ez emelê wana ez îptal nakim, ez emelê wana ez winda nakim. Ba'dukum min ba'din, hin ji we ji hinan a, yanî hinek ji we, yanî hûn jev in, yanî nêr û mê ji hev in, Allah Teala wa jev çêkiriya. Naxwe, fellezîne hacerû, ew ê ku hîcret kirina, fellezîne hacerû, ew ê ku ji Mekkeyê hîcretî Medînê kirina, we uxrîcû min diyarihim, û ji welatê xwe hatine derxistin, tey va kafira, Muşrikê Mekkehê, Pêxember aleyhîsselatu wesselam û eshabî ji welatê wan ji Mekkehê derxistin. We ûzû fî sebîlî û ew ê got di riya min de eziyet û îşkence û te'dayî li wan hatiye kirin. Di riya dînê min de. Û we qatelû û bi kafiran re herb kiribin. Û we qutîlû û hatibine kuştin. Ha vanê wilo Li ukeffirenne anhum seyyiatihim, ez ê wa gunehê wa efû bikim. We le udxîlennehum, wellahî ez ê muheqeq wa têxime cennatin, baxçene wilo, go tecrî min tehtîhel enhar, go di binê wa re çem û robar diherikin. Sewaben min indillahî, ev sewabeke mokafateke ji cem Allah Teala ye. Sewaben min indillahî Wallahu indehu husnus sewab Sewaba herî xweşik, mokafat û xelata herî xweşik û spehî li cem Allah Teala ye. Baxçe ne wilo, got tecrî min tehtî enhar, got çem û robar di bin wan re diherikin. Ha ev sewabeke ji cem Allah Teala ye û sewaba herî xweşik û spehî li cem Allah Teala ye. Êdî Allah Teala dibê ya Muhammed la yegurrenneka bila te nexapênê teqellubellezîne keferû fil bîladî ev çûndin û hatina vanê kafir li welat û bajara ku diçin û tên wilo digerin li keyfa xwe dimêzênin û dixwin û divexwin wa bitirin ser xwe ve çûyîna Û tiştek nayê serê wa, ji wî bajarî, ji wî welatî çine wê û gine gezmaxê, wê ha ne wê dirê, wê ha ne dera dî, wê bigerin, wê filan kin û bitriya bikin û bêemriya me bikin û heramiya bikin. Ya Muhammed, evê ku eva ku kafir li bajara, li welata digerin û diçin û tên, bila ev te nexapênê. Yanî bê wela ticareta xwe dikin û filan wî dî va tiştek nayê serê wa û xebatê û filanê dikin. Lê Misliman e ku em dimêzênin kafir neyarê me ne, a di xweşiyê de ne û em e di tabê û îşkenceyê de ne. Ji berê de Misliman her tim însanên ku xwe bi dînê Allah Teala bigirê Ew di zehmetiya de ye, di nexweşiya de ye, di îşkenca de ye, di zehmetiya de ye. Lê însanê kafir her tim di xweşiya dinyayê de ye. Yanî wilo zengîn û ticareta wî û xwarin û vexwarin û keyf û zewq û ya bi heramî jê re dinya raxistiye li ber lingê wî ha. Lê misliman her tim tabê û îşkencê û zehmetiyê dibînin. Êdî Allah Teala got ya Muhammed got eva ku kafir diçin û tên ticaretê dikin û xebatê dikin û keyfa xwe dimêzênin li bajara diçin û tên bila te nexapênê. Meta'un qelîlun divê ev keyf û zewqeke hindika ji wa re li dinyayê summa pişt re yanî piştî vê dinyayê re me'wahum cehennemu cihê wa cehenneme ya. Erê niha kafir. Çend rojê dinyayê li keyfa xwe û zewqa xwe dimêzênin, a di xweşiyê de ne û di rehetiyê de ne. Qey bila 60 sal bê 70 salî li dinyayê bimênê ew kafir bila sed salî bimênê. Taliya taliya wê kafir wê bimirin. 60 70 salê xwe 80 salê xwe sed salê xwe wê keyf û zewq û heramiyê dinyayê de wê derbas bikin. Lê Allah Teala dibê êdî pişt re Cihê wana, cihê va kafira cehenneme ya, we bi'sel mîhad, ew der devereke pîs e. Mîhad, ew der doşekeke pîs e ji wan e. Lê lakinillezîne teqew rabbehum, lê belê ew ê ku teqwayiya Rebbê xwe kirina, Yanî teqwayî çi bû? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, ê ku gotî neke neke. Ha vanê wilo lehum cennatun ji wan re bax û baxçene wilo hene ku tecrî min tehtîhel enhar di binê wan re çem û robar diherikin û xalidîne fîha heta hetayê wê tê de bin. Çem diherikin, çemê hingivî, çemê şîr, çemê eraqê, çemê avê û ê. Diherikin. Nuzûlen, ev haziriyek û amadekariyek û îkramek e min îndillahî ji cem Allah Teala. Yanî Allah Teala dibê ev hazirî û îkrama ku min ji wa re kirî, hazir kiriya. Wa ma îndallahî, êdî tiştê li cem Allah Teala xeyrun çêtir e ji vê Xweşiya ku kafir di dinyayê de a tê de ne, ev çêtir e lil ebrar ji însanê Qenc ra, ê qenc yanî ku îman anîbê û teqwayî kiribê. Êdî gelî mislimana yanî hûn bi dînê xwe ve girêdayî bin, îmanê bênin, teqwaya Rebbê xwe bikin. Erê çend rojê dinyayê belkî bi zehmetî, bi nexweşî, bi feqîrî, belengazî derbas bibê, lê Allah Teala dibê ji wa re bax û bexçe ne wilo hene ku di binê wa re çem diherikin. Hûn ê heta hetayê tê de bin. Ev îkramek û haziriyek e ku Allah Teala ji we re hazir kiriya. Ha. Ve inne min ehlil kîtabî Muheqeq hinek ji ehlulkîtaba hene, hinek ji va fillah û yehûdiya, lemen yu'minu billahî, ku îmanê bi Allah Teala tênin. Mesela weke Abdullahê Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe û Necaşî. Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe ev ji yehûdiya bûn û Necaşî ew jî ji fillaha bû, mezinê Hebeşîstanê. Hinek ji ehlulkîtaba îmanê bi Allah Teala tênin. Yanî pêxembertiya Muhammed qebûl kirin, îman bi Quranê anîn, ê naxwe îmana wa bi Allah Teala heye. Lê ev fille û yehûdiyê ku pêxembertiya Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl nekiribin, îmana wa bi Allah tune ye. Lewra ku îmana wa bi Allah Teala hebana, Divê gona xwe pêxemberî wî dawiyê jî Muhammed qebûl bikin. Wextê ku tu gotina Allah Teala tu qebûl nekê, Gotineke wî ye tenê te red bike, înkar bike, naxwe îmana te bi Allah tune tu bûyî kafir. Îdî îmanê bi Allah tênin, wema unzîle îleykum, îmanê tênin bi wê kîtaba, Qur'ana, ku ji we re hatî şiyandin, hatiye nazilkirin, wema unzîle îleyhim, û ew kîtaba ku berê ji we re hatiya, yanî Tewrat û Încîl, îmanê bi wê jî tênin. Malûm e şertek şertê îmanê divê ku baweriya me bi hemû kîtaba, bi hemû pêxembera hebe. Û xaşiîne lillahî û ji Allah re xwe tewênin a bitirsin û la yeşterûne bi ayatillahî semenen qelîlen û di bedêla ayetê firotina ayetê Allah Teala de pereyekî hindik ji xwe re bi dest naxin. Te dît hinek alimê va Yehûdiya filaha Allah Teala got avana ayetê Allah Teala difiroşin û diveşêrin. Diveşêrin û difiroşin di bedêla hinek perê dinyayê ê hindik de. Dibê deqena ew menfîeta dinyewî ji destê me neçê. Wan ayetê Allah Teala ê di Tewrat û Încîlê de wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam teva diveşêrin. Êdî dibê amane wilo nakin. Dibê hinek ji ehlulkîtaba ayetê Allah Teala nafiroşin bi pereyekî hindikê dinyayê. Haûlaîke vanê wilo lehum ecruhum ucreta wan a, xelata wan a li heye ji wan a, inda rabbihim li cem Rabbê wan a, xelata wa li cem Rabbê wa ye. Ve innallaha serî'ul hîsab muheqeq Allah Teala hîsabê wî bi lez a. Yanî wê. Roja qiyametê wê hesab bi mexlûqê xwe re bibînê wilo bilez, zû. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîne! Isbîrû sebir bikin, li ser îbadet sebir bikin, li ser musîbeta sebir bikin, li ji bo nekirina guneha sebir bikin. Mesela sê texlîtê sebrê hene, Sebra li ser zehmetiya îbadet, sebra li ser eziyeta musîbeta û sebra li ser nekirina guneha. Sebir bikin. Û wesabîrû û li hember kafira jî sebir bikin. Yanî gava berê we û kafira di herbê de kete hev, baz nedin, li hember wa sebr û semaxê bidine nîşandan. We rabîtû û ji cîhadê re rabine ji piya. Û wettequllah û teqwayiya Allah Teala bikin di hemû tiştî de, di hemû îş û karê xwe de teqwayiya Allah Teala bikin. Leallekum tuflîhûn muheqeq hûn ê kar û qezençê bikin, hûn ê cennetê bi dest bêxin û hûn ê ji agirê cehennemê hûn ê xilas bibin. Nexwe formûla qezençkirin û û bidestxistina cennetê û dûrketina ji cehennemê formûla wê çi ya? Ev a. Mezid bê ya eyyuhellezîne amenû. Dibê ey wanê ku îman anîne. Mezid bê ewil îman. Naxwe ku îman nanîbê çêna dibê ku îman anîbê. Û sebir kirbê li ser îbadetê Allah Teala, sebir kirbê li ser musîbeta û sebir kirbê ji bo nekirina guneha û li hember kafira di meydana herbê de sebir kirbê û li ser cîhadê sekinîbê ji bo yê hakimiyeta dînê Allah Teala cîhad û xebat û berxwedan kirbê û teqwayê Allah Teala kirbê. Teqwa çi ya? Tişta ku Allah Teala gotî bike bika û tiştê ku gotî neka neka. Ha avanê wilo wê cennetê bi dest bixin. Avanê wilo wê ji agirê cehennemê werne biparastin. Êdî Allah Teala me bigerênê ji vî sinifî înşallah ji vayê muflih vanê ku sebir dikin ehlê îmanê ku sebir dikin û li hember kafira sebrê dikin û cîhadê dikin û teqwayê Allah Teala dikin. Allah Teala me bigerênê ji hemûa. Amîn. Elhamdulillah sûretê Alî Îmran jî li vê dirê bi dawî bû. Pazdehê heyva Sibatê ji sala 2022 a roja sêşemê li gundê Xelîla beriya mexrebê bi hindikî ev dersa ha xilas bû. Hemd ji Allah Teala re bê. Bimên di xêr û xweşî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.